Rojnameya Spiegel ya Elmanî plana ku Ofîsa Rawêjkarî ya Elmanî amade dike li Berlînê li ser pirsa penaberên Sûrî eşkere dike ku hikûmeta Elmanî wê karta niştecîbûnê bide welatiyên Sûrî li ser sê salan bê ku daxwaziya penaxwaziyê pêşkêş bikin. Rojnameya Spiegel ya Elmanî ragihand ku Ofîsa Rawêjkarî ya Elmanî wê di van rojên bên de plana li ser mijara penaberên Sûrî yê ku xwe li Elmanyayê girtine berdest bike. Di wê planê de penaberên Sûrî wê mafê niştecîbûnê bistînin li ser sê salan bê ku formên penaxwaziyê pêşkêş bikin û li gor yasayên Elmanî yê ku tên bikaranîn di mijara karta niştecîbûnê de dibe welatî di destpêkê de daxwaza penaxwaziyê bike ji leqên Ofîsa Yekîtiya Koçber û Penaberan li wîlayetên Elmanî de. Hêjayê zanînê ye ku mafê niştecîbûnê nayê standin bê ku desthilata xwecihî ya wîlayetên Elmanî dûvçûnekî li ser wî bike. Her wiha Radyoya Dengê Elmanî ragihand ku Ofîsa Rawêjkarî hêvî dike ku ev plan wê bibe sedema kêmbûna fişara penaberan li ser Ofîsa Yekîtiya Koçber û Penaberan li Elmanyayê da ku ofîsa navborî bikaribe wan penaberên ku ji dewletên Belqanê hatine birêve bibin û rewşa wan jî çareser bike. Rojnama Spiegel her wiha da zanîn ku hinek berpirsên hikûmeta Elmanî nexwestin navê xwe eşkere bikin ragihandin ku welatiyên Sûrî wê bikaribin mafê niştecîbûnê bistînin lê di heman demî de wê nikaribin daxwaza mafê vehewandina malbatî bikin ango lemşemil. Her wiha danûstandinên hikûmeta Elmanî hene li ser boceya ku wê bê terxankirin ji her penaberekî Sûrî re û ev boca ku bê terxankirin ji penaberên Sûrî re hikûmeta Îttîhadî wê li ser xwe bigire.